Guhdar temaşevanên Orkêş FM îro jî diyariya me 5 diyarînin. Kesê ku bersiva pirsê me bidê wê diyariya xwe niya yekemîn ji Radyoya Orkêş FM ya Amûdê werbigire. Diyariya xwe niya duyemîn jî wê ji Zêrgeha Nûrhan werbigire, diyariya xwe niya sêyemîn Şêrangeha Rişwanî werbigire, diyariya xwe niya çaremîn jî wê ji kampaniya Newroz bigire ya Meclisa Navçeya Amûdê û kampaniya û diyariya xwe niya pêncemîn jî wê ji kampaniya Rohilat Elo ya Zeytûna werbigire. Bi hev re bin em derbas bin û em pirs û bersivê xwe jî ji şîneyan bikin. Merhaba ser xelkê. Ale ya diyar ser çavan sax be. Em te nas bikin. Navê te? Navê min Mehdî Zeman. Baş e. Rojê te çawa ye? Şelat baş e. Xelkê bi kofiyan ser xwe germ dikî xweş dikir. Sax bi ya Rabbî. Ji ewla emrê min dest vê kofiyê didim serê xwe. Ne çi? Û gihim havînî hênik û zivistanî germ e. Ew nê jî xweş dike. Guezirim dever kês kitanê didim serê xwe û gulmalê bi ez vê ya didim serê xwe. Xelkê dijî hatî demê we dê tê bîra. Bes demê mesela gelek gotin bapîrê me wan jî digotin demê me gelkî kêf wan ji mamikar dihatin hizora hema diçûn û dihatin hizora ji hevir digotin. Erê çîrok ji xwe ji hev dûr digotin pîrek li hev dûr rûdiniştin ji xwe her yekê tiştekî ji xwe digot. Şev hêrka xwe dikirin êvarî li ba hev dûr rûdiniştin. Hevîrê xwe dikirin şiîrê xwe bi desta dibirîn li ber tava heyvê. Merş radixistin û şiîrê xwe bi desta dibirîn. Alî hevdû dikirin ehlî hev. Çîrok jî digotin. Çîrok digotin, hinka distira, henek dikirin. Ka ez ew qelem ew qela çîroka Mem û Zîn te bê bihîstiye? Walla min bihîstî bes ez nizanim bêjim Xwedê hez rastiyê dike. Ez zane nebêj te pê bihîstiye. Min bihîstiye e Mem û Zînê e. Ne Mem kî Zîn kî Mem keça mîr e. E min bihîstiye. Zîn keça mîr e biborî û Mem jî layê amilekî bû. Baş e. Çîroka Mem û Zînê heye e. Ser çi ye? Hê? Ser çi diştexilî? Wala zilamê di mezin, zilamê di îxtiyar zanîbûn distiran li ser wan distiran çîrokê wan digotin. Ê wê çaxê em hîn wê çaxê em zarok bûn ha. Wextê gûlo digotin em zarok bûn. Yanî emrê me ana 67 sal e. Aha. Emr gişî be. Xwedê te bistirîne. Yanî pîrkê di me û kalkê di me û ca me û evana wilo qal dikirin. Ê 67 sal yanî emreke em îxtiyar bûn çû. Îca bes ê me em. Tu ciwan e xatîkê. Hê? Tu ciwan. Na la em çûn. Ciwaniya me çû. Ciwantî di dil de ye ne di. Ciwaniya me çû qîza me çû. Belê pirsa me pê kî ez ê navê Sisiya ji te re bêjim. Bêj. Kî ev çîroka hanê nivîs ev destana hanê nivîsandiye. Dibêje Ehmedê Xanê ye wele Cegerxwînê wele Melayê Cezîrî ye. Dengê we. Ehmedê Xanê. Cegerxwîn. Cegerxwîn şi'rê wî pir bûn. Çîrokê wî pir bûn. Ehmedê Xanê jî qal dikin bes ê Cegerxwîn ji ê Ehmedê Xanê bêtir bû. Êlê ev çîroka hanê kî nivîsandî xaşkî? Çîrokê Cegerxwîn Çîrko û Çivîrko. Bizinik hebû, di çêlîkê wê hebûn, ji yek navê yekê kiribû çîrko û yek kiribû çivîrko. Got ketibû xaniyê wê hebû, deriyê wê hebû ew bizinaya. Ji zarokê xwe re got çîrko çivîrko ez ê herim zozana, ez ê bixwim pelê qizwana, ji bo şîr têkeve guhana, ji bo hûn bên dana. Min e deriyê xwe li xwe bigirin. Gur bê li derî xwe bê ez ca we me hûn derî jêr ve nekin. Go destê gur spî ye ê min reş e. Go destê wî spî bi gur e. Evaya çû zozana. Xwar pelê qizwana, şîr ket guhana wê yanî hîn bê da wê bê çîrko çivîrko şîr bide. Go Go gur hat li derî xist. Go çîrko çivîrko derî vekin ez ca we min got tu ca me ku ye? Ca me destê wê reş û ê te spî ye. Go çû te arî tenî destê xwe da gur go wer ava ye ez ca we min. Go wela ev destê reş ê ca me ye. Derî vekir gur herdûk xwarin. Bi saxî wan da qurtan. Ca wan hat çîrko çivîrko Xwedê çîrko çivîrko bide. Ka îca wê çilo bike ku bi Xwedê wî bênamûsê gur çêlîkê min xwarine. Gorê girt û çû ser mixara gur. Dim dim dim. Go gur dibê, Kî ser xanîkê min dim dim dike, bûka min hevîr dike û jina min niza çi dike? Go ji gur re go wer derkev derket. Go gur wilo çênabe te tîrko çi vîrko xwariye. Werim herin şerîetê go bera bim herin şerîetê. Go çûn pêrgî Gakî bûn li devê çemekî. Go we xêrê ga go go we xêrê go em hatine şerîetê ba te. Go herin. Wextê ku ez ciwan bûm we we cotê xwe bi min dikir. Ez ciwan bûm we cotê xwe min dikir wê çaxê ez ez ew şerîet hebû. Ana ez îxtiyar bûm hûn divê garo gayo pîro. Her tu nema bi kerî me tê gur te dixwin dust te dixwin tu bi kêfa xwe yî. Ê min şerîetê qebûl nakim. Çûn çûn pêrgî mîhekê bûn. Mîhê go go mîhê em hatine cem te şerîetê. Go şerîeta Xwedê û pêxemberê bêjin. Go hal û mesele wilo yî vaya çîrko çivîrko xwarî. Go herin wextê we berxê min dixwar, we hiriya min ji xwe diqusand, we şîr û mastê min dixwar, we penêrê min dixwar. Ana ez pîr bûme û tu dibê her gur te dixwe, dust te dixwe tu bi kêfa xwe yî. Ez şerîeta te qebûl nakim. Çûn çûn pêrgî rovî bûn. Rovî go rovî go we xêr e. Go em hatine cem te şerîetê. Got hatî cem şerîetê go e. Go destê xwe wilo kir ji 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 rovî re. Go go yanî ez herim ez ê ji ser di ferûca bînim. Go xem nake. Wilo ne tihalê welleh. Go kanî vêya bizinê çiçkê xwe dotiyê du satin mas bertîl biriyê ji rovî re û û gur jî hebana xwe nepixandiyê dil bi genim kiriyê û derê hebanê girtiyê. Ka wê wê çilo be? Rovî go, goya bo wilo çênabe, divê ez diranê gur rakim û zendikê kundira têkim ê yê. Û her du tu jî her quloçê xwe tûj bik û wê têkevin merekê, kî zora kê bibe. Go berê bera gur diran nigê xwe bilind bik, bera bizin. Na, go gur ti her dev zikê biznê k. Dev zikê biznê kir diranî wî ketin nikarîbû tiştik bi biznê bikira. Biznê ji ji gur re go îca dora te yî. Nigê xwe bilind bik, nigê xwe bilind kir biznê rê quloçê wê tûj e. Go xurp û zikê yî rakir çîrko çivîrko derxist. Çîrko çivîrko derxist. Go lao, go hûn sax in? Wa weylê, go ma, go ma hûn çûbûn ku? Go em çûbûn mala halo. Go we çi xwar? Go me xwar goşt û giraro. Go ma ka we te para me ji me re nanî? Go min kir vî çeçî şewitî, min kir vî çi şewitî, min go em û min emî kir me para te jî xwar yadê. Çîroka min ji wer xweş e, a cegerxwîn e. A ceger gelkî xweş xaltî ye. Çilo heya niha tê bîra te kî gotiye? Ev cegerxwîn ev çîrok gotî. Aha. Û saeta we xweş û mala we ava. Ji xatikê ême em destana Mem û Zîn kî gotiye ne cegerxwînî. Mem û Zîn welleh min bihîstî bes çîroka wê. Melayê Cezîriyê. Evana min bihîstine bes ez lê guda min lê gudarî nekiriye. Bes ber ji te re digotin. Ji min re digotin bes min lê gudarî nekiriye. Nema tê hişê min bê çi digotin. Bes eva cegerxwîn di bala min de ye. Belê. Erê. Lê a me ez ê sê navê dim te dim Cegerxwî me got ne Cegerxwî temam. Ne Ehmedê Xanê ya Melayê Cezîriyê. Yekê yekê. Melayê Cezîrî. Xweşik fikir xatikê. Ehmedê Xanê wela Melayê Cezîrî. Ez bêm qey Melayê Cezîrî. Ehmedê Xanê jî meşhûr bû bi vî tiştî. Bes ez bêm qey Mela. Niza belkî yek ji wan e. Welleh lema tê bîra min. Belkî Ehmedê Xanê jî. Belkî Ehmedê Xanê ya na xatîkê. Hê? Belkî ya na. De belkî serêkê xatîkê. Na na belkî ew be. Yanî belkî ew be. De nizam. Belkî Ehmedê Xanê. Belkî ew be. Welleh belkî ew be. Ya xatîkê be ew. Ya ew ya na xatîkê. Na na Ehmedê Xanê. Şatir. Bê Ehmedê Xanê xatîkê. Erê Ehmedê. Pîroz e tu mar serket. Diyariya te jî wê ji meclisa navçeya Amûdê be. Navê xwe bidime xatîkê? Navê min Mehdî Zeman. Mehdî Zeman. Mehdî Zeman. Merheba. Ehlên. Çawa ye? Sax be çawa yî? Baş im spas. Te nas dikim? Navê min Bêrîvan e. Baş e. Rojî te çawa ye? Walla baş e, xweş e. Xweş e ne? Qediya. Qediya. Berî van ez ê pirsekê bikim. Ger te bersiva pirsa min da, ez ê diyariyekê te dim. Tamam. Tu destana Mem û Zîn te pê bihîstî? Kes nemayûs bawer dikim pê nebihîstî. Mem û Zîn qisetek wiha te pê bihîstî? Qisetek hezkirinê bû. Klasîkî bû wê. Hezkirinek kurdî bû, tarîxî bû, klasîkî bû. Baş e. Pirsa me ne ev e. Pirsa me dibêje kî ev destanaya nivîsandiye? Ez ji te re navê sê xeyaleta bê, sê xeyaleta te dim. Tê ji min re navekî bêjî, tamam? Dibêje Cegerxwîn e. Na. Sehîm negotiye? Wala Ehmedê Xanê ye, wala Melayê Cezîrî ye. Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê te rast gotî Ehmedê Xanê. Xuyayî te xwendiye. Baş e pîroz be tu mar serket. Sağ ol Rabbî. Diyariya te jî wê şadiya Orkê Şefê min ya Amûdê be. Ez jî diyariya te. Saet xweş. A te xweştir. Merhaba ser xalo. Çawa yî? Sağ ol, çawa yî? Baş in, spas. Em te nas dikin. Muhammed Esmer. Rojî te çawa ye xalo? Walla rojî baş e. Yalla ber bi dawiyê dir nema tiştekî. Ber dawiyê dir ez tiştem ha. Baş e. Xalo herê hûn berî ftora min derdikevin ber derya çi xweş bûna vêya heye. Wallahî ema wilo wek mesela bê wensikê em xweşbîr dikin, em xweşbîr dikin. Baş. Xalo tu di mamikan dijê hatiye? Ê? Ma huzûrat. Ê ka huzûrat? Yalla dibêje. Mamika me dibêje, Tişteke heye ku di avê li ser dike, ne dihile û ne dire, çi ye? Avê ser dike? Ne dihile û ne dire, wek xwe dimîne. Wek xwe dimîne. Avê lê dike. Xweş e ne? Ne dihile ne dire. Haw. Gelek spas ji bo te. Hela bi selam. Ya hela. Navê te bixêr? Fatma. Baş e. Xelkê ez ê pirsekê ji te bikim. Alo selam. Tu ekî tu bi çîroka Mem û Zîn te bîstî ne? E. Baş e. Divê ev destana hanê kî nivîsandiye? Ekî çîroka Mem û Zîn çîrokeke hizkirina klasîkî ye, tarîxî ye. Erê tarîxî ye. Te dît ne? A tarîxî ye. Aha. Îja ez ê bêjim kî ev çîrokaya nivîsandiye? Ê welleh ez. Ez ê sê xeyata te dim. Ka bêj. Dibêje Cegerxwîn e, Melayê Cezîrî ye, Ehmedê Xanê ye. Welleh ê min zibê qey Cegerxwîn e. Tu dibê qey Cegerxwîn e wele çi xal dikê? Welleh ez dibêm Cegerxwîn e. Tu dibê? E. Gelek spas ji bo te. Sağ ol. Ya hala. Çawa ye? Sax bi Rabbî. Em te nas dikin. Samîra Şêx Mûs Hesen. Baş e, rojî te çawa ye? Ber bi dawiyê dire. Walla elhemdulillah elhemdulillah qediya. Niha nêzîkî cewê eydê dibin. Hûn te hazirtî ji bo cejnê dikin, çêkirina kulî çawan de? Wallah elazîm bi rastî hîn me hîn me dest nedayî na wallah. Baş e, ez ê pirsekê ji te bikim. Tu şehîd Arîn Mîrkan nas dikî? Arîn? Arîn Mîrkan. Arîn em ev nav erê ez nas. Ya ku di pêncê meha deha 2014 bi çalakiyeke fedayî li Kobanê giha asta şehadetê. Erê erê. Ji ku ye Arîn? Arîn. Arîn. Na ew Ya bise bise. Arîn ji Kuydekê bû, ji Kobanê bû, ji Efrînê bû. Eywa ya Kobanê Efrînê. Yalla. Efrînê? Kobanê? Efrînê. Efrînê. Ateyî dawî. Ya bisekin do. Na xelas. Na na bigo ya Kobanê ya Efrînê. Efrînê. Baş rast e. Ev xweş Efrînê ye. Lê di çalakiyeke fedayî di pêncê meha deha 2014 Şehîd Arî Mîrkan li Kobanê şehîd ket. Pîroz be tu mer serket. Diyariya te jî wê ji kampaniya Rohilat Elo ya Zeytûna be. Sax be, sax be. Careke din pîroz be diyariya te. Sax be, sax Rabbî. Ya ehle û sehla, ya ehle û sehla. Em rewşa te nas dikin. Sax bê. Baş in elhamdulillah. Wela ez nexweş im. Navê te çi selametî? Wesîla. Baş e. Xelkê tu derketî tu bêhna xwe derxi. Rûnşa ber derî xweş ne esirkî û sîkî jî. Ê wala em tên ber deriya nexweş im karkî nakim emelîkirî me. Tamam selametî be. Xaltike ez ê pirsek kişte bikim. Heya dê. Te bi qiseta çîroka Mem û Zîn bihîstiyê? Ê wala me bihîstî em nema zanin bêjin. Ne bêj bes ez ji te re bêj qiseta te yê qisetekî. Erê jana wilo qal dikin em nema nizanin bêjin. Tamam bes kî ev destana hanê nivîsandiye ser sê xeyara te bi dedim. Ê wala carê defter tanîn digotin ê me min nizanîbû. Lê kî nivîsandiye? Xeyarata te dim. Ê nika ji mer dihat. Xeyarata bêjim. Ji mer dihat. Tamam. Divê ev çîroka hanê Ehmedê Xanê nivîsandiye wele Melayê Cezîrî nivîsandiye wele Me qîza min wallah ez nizanim. Xaltî fikir navekê ji xwe re bêj. Ez nizanim dibê bêjin ne li jê xwe re ez nizanim. Tamam ez navê sê kesa dayî te. Cegerxwîn, Ehmedê Xanê, Melayê Cezîrî. Ê ma hema kîjan baş bê ew. He? Newroyê. Kîjan baş bê ew. Yalla xaltkê navekî bêj. Giş baş in xaltkê. Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê. Mideke din e? Û Cegerxwîn. Yek yek yek. Ya mela. Ne Cegerxwîn. Ehmedê Xanê. Yek keş min beş xaltkê ne didwa. Ê ya Cegerxwînê ya Ehmedê Xanê. Yalla Ehmedê Xanê ya Cegerxwîn. Cegerxwîn. Cegerxwîn ya Ehmedê Xanê xaltîkê. Yalla hêdî hêdî bêhna fireh. Keça min tiştî nizanim. Wallah çîroka we çîroka we hatî gotin jî bi Xwedê me ji bîra kiriye. Ehmedê Xanê Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê jî û ê Cegerxwîn jî. Yalla xaltîkê te a ewil Cegerxwîn. Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê ya Cegerxwîn. Yalla xaltîkê. Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê. Pîroz be tu mer serket. Newlo. Rast e Ehmedê Xanê jî ew jî helbestvanekî Kurd e. Nivîsandiye di sala 1692 de. Wallah çîroka li cem me dihat gotin. Zînê qîza qîza mîrekî bû û mem jî rewlekî bû. Bina gazina ji min neket pîr bû me xiyar bû me xelkê dihat cema li cem me rûdiniştin û digotin. Bes wate cewaba xwe da. Balîkariya zaroka. Dikun bar dersê wan derbas bûne. Pîroz be ev jî diyariya te ye. Zêrgeha Nûrhan. Zêrgeha Nûrhan diyariya te ye. Ê sax bê. Çawa ye? Ha min kêlek kermên. Rewşa te çawa ye? İnşallah baş Wallah elhamdülillah em baş in em rojîn û. Navê te bi xêr? Navê me Canoyî. Baş im. Bavê Îdrîs. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu jêhatî yî? Demê we di gelek mamik we digotin. Erê walla em em heta ji me hatiye em jêhatî ne. Baş e. Ka ez ê ji pirsekê te bikim. Mamika me dibêje. Tiştek heye ku tu avê li ser dike ne dihile û ne dire. Çi ye? Yani tu avê li ser her ne dihilî jî û ne dire jî wek xwe dimîne. Qey kevir e. Na. Ez ê ji te re nêzîk bikim. Ana wexta tu dimeşi ber rokê çî te xuya dike? Sîka sîka Çi ye? Sîka sîka insan. Baş e ew e. Tu di avê lê dikî ne dirû ne dihilî siya te ye. Na na tiştek pê nayê. Tim tim te re yê. Baş e pîroz e tu mar serket. Ya sîdî. Diyariya te jî we şêrangeha Rişwanî be. Tu nas dikî ne? Ya sîdî. Ez jî diyariya te. Navê te bide, navê te bixêr. Navê min Mihemed Can e û navê min bavê Îdrîsê Qesab e. Dêne Mihemed Can. Mihemed Can çi? Mihemed Can Osman. Osman. Ehla û sehla ser çava. Maşallah. Ve dinyak zarok ji me. Wala. Ev jî diyariya te ye. Çi? Diyariya te. Pîroz be. Çi diyariya te pîroz be. Belê guhdar temaşevanên Orkêşê Fêm li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Careke din jî em pirs û bersivê xwe ji we re bînin ser ziman. Di pirsa me li ya yekemîn de jî dibêje, Kî destana Mem û Zîn nivîsandiye? Ehmedê Xanê di sala 1692 an de nivîsandiye. Pirsa me ya duyemîn dibêje çi Şehîd Arîn Mîrkan ya ku di pêncê cot meha deha pêncê meha deha di 1014 li Kobanê şehîd ketî ew bi xwe ji ku ye ji Efrîn e. Pirsa me ya sêyemîn dibêje dibê tiştek heye ku di avê di ser dake ne dihile û ne jî diçe. Ew jî bersiva wê jî sîk e. Li vê derê em bi dawî dikin ta xelekeke dîh min nava xêr û xweşiyê de dem baş.